روز ji berbangê derdkeve û zindî dibe gerdûn. Evîna heqîqetê şîn dibe di xeyalên bêdawî da. Ev xeyal diherike di nava jiyanê da. Dibe azadî û dibe hêvî diherike mîna çemên Kurdistanê. Dûr û dirêj diçe di nava bajêr û gundan da derbas dibe. Bi xwe re çavkaniya çand û ziman da afirîne. Ev çand dibe wargeha hêviyên tevahî jinan. Dibe cihê berxwedana bi hezaran salan. Ev berxwedanî her dem heye. Ji Kobanê bigire heta Efrînê şax dide. Ji niha û şûnda jî wê hebe. Heta dagirker, xûnmêj û qirker êrişî nirxên welat û gelê me bikin wê ev berxwedanî jî hebe û hêviya serkeftinê her ku biçe wê xurttir bibe. Hêvî ji bo lehengan careke din dibe bîr û baweriya felsefeya azadiyê û dibe meşa li ser felsefeya ku bi paradigmaya demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jin a ku rêberapo ava kiriye. Ji bo vê jî rêberapo dibêje hêvî ji serkeftinê binirxtir e. Di nava şoreşa Rojava da jî her jineke ku îro dibe dilsozê azadiyê ji bo azadiyê canê xwe dide, bi hêviya Kurdistaneke azad berê Xwedayê dengê lêdana dahola şoreşê. Ev hêviya azadiyê jî bi keda pakrevanan û bi destê rêberê rêberan hêza fikrên azadiyê ve hatiye afirandin. Ji Kurdistanê heta hemû deverên cîhanê jin li hev dicivin, dibine artêş û şerê azadiyê didin.
Hêvî ew e ku di hemû dil û hêstan da bê sînor deng vedide û mîna keziyekê hûnandî şaxên xwe belav dike. Dibe bawerî, hezkirina welat, azadî, çand û ehlaqê jiyaneke birûmet. Ji bo her şervanekê yê pejê jî hêvî pêkanîn dîtina rêbera xwe û rêberapora jiyankirine. Hêvî di her geliyekê jiyana şoreşgeran da bi bîr û baweriya azadiyê va jiyankirine. Ji ber wê ye ku yê pejê bi hezaran pakrevan spartine axê û dîsa jî weke ku şervanên azadiyê jî dibêjin, ji bo hêviyên pakrevanan pêk warin tekoşîn dikin. Ev şopandina soza hevaltiyê tekoşîna şervanên azadiyê mezin dike, hêviya azadiyê jî bilindtir dike.